Ez Şakirê Kopê sala 1960 û meha deha bîstê meha deha li Şêrwan Şêxa girêdayê Kopê hatime dinyayê. Li 16 saliya xwe 17 saliya xwe da min dest dengbêjê kiriye gotiye û bûme aşiqê dengbêja da bûme aşiqê Nûroyê Meter Mehmenûriyê Meter xelqê Qerekilîsê Meter. Ez rabûm çûme geriya me min dîtiye dostaya min wî jî hetanî wefatkirina wî 40 salî zêde 42 sal ez dibêm 42 sala dostaya min Mele Mehmenûriyê Meter dewam kiriye heta roja wefatkirina wî. Lêk ji min pirs kin bêjin bê tu kîjan dengbêjî hez dikî dengbêj gijî ser hev re ne lê dengbêjê ser hev re jî ez bêjim pênc şeş hewin êle dengbêjê sa pir ez nabêm 20 dengbêja ez hema hemiya giştî yek digirim. Resoyê Kopala Şakirê Bedê Hüseynê Mûşê Apê Zahir Tahirê Qelalê Nûroyê Mete û Mihemedê Canşad. Evana dengbêjê herema me bû Sadiqê Apê Sadiq jî Xwedê jê razî Apê Sadiq jî. Eger cîwanê me xelqê me û dengbêjiya xwe guhdar bike dengbêjê xwe guhê xwe bide dengbêjê xwe yê Kurdîtiya xwe, kultura xwe, felsefa xwe, xwendina xwe her tiştê xwe di Kurdîtiyê de ji dengbêjiyê de bibîne. Ez dixwazim evan cîwanê me dengbêjiyê bigirin bernedin. Belê min got na hûn jî bêjin na weşanxane na. Ez heyra wele binya sîba gilem.